12 Adara sala 2004 an li hemberî faşîzma Be'siya nijadperest li Sûriyê Kurdan serî hilda. Li bajarê Qamişlo wê çaxê rejîma Be's navê heftê Nîsanê li stadyuma Qamişlo kiribû. Bûyera nijadperest rû da. Wê rojê tîma cîhada bajarê Qamişlo hat pêşberî tîma fitûyê ya bajarê Dêrazorê. Berî ku maç dest pê bike alîgirên fitûyê ji aliyê desthilatên Be's ve hatibûn sorkirin ku dev bavêjin handerên cîhadê. Hêzên ewlehiya stadyumê li şûna ku rê li ber kiryarên nijadperestên ereb bigirin bêdeng man û destek dan wan. Hêzên ewlehiyê bi tundî ser cemawerên Kurd ên ku parastina xwe dikirin de çûn û gule li wan reşandin û maç sekinî. Di pevçûnên destpêkê de sê zarokên ku li maçtê temaşe dikirin şehîd bûn. Şêniyên bajêr stadyum dorpêç kirin, dengê qêrîn û pevçûnan dibihîstin. Hewl dan ku derbasî stadyumê bibin da ku bizanibin çi bi serê zarokên wan tê, lê belê hêzên ewlehiyê rê li ber wan girtin û nehiştin derbas bibin. Parêzgerê Hesekê Selîm Kebûl li şûna ku di wan kêliyan de gelemperiya de hêrsa gel sivik bike, ferman da ku gule li şêniyan were reşandin da ku xwepêşandanan ji hev berbelav bikin. Di encama gulebarana hêzên ewlehiyê de û êrîşa nijadperestên ereb de hejmareke ji kurdan birîndar û şehîd bûn. Roja din ango roja piştî êrîşî nêzî 200,000 kurd, Merasîma oxirkirina şehîdên xwe li dar xist û dirûşme li dijî tundiya hikûmetê berz kirin. Hêzên ewlehiyê dîsa gule li şêniyan barandin û hejmareke din jî birîndar û şehîd bûn. Li vir êdî hêrs û serhildana gelê Kurd li her bajarekî Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Di encama serhildana 2004 an de 38 şehîd û bi dehan Kurd birîndar bûn. Her wiha hejmareke zêde xistin zindanan. Belê. 12 Adarê sala 2004 an piştî wê bi çend rojan giran û zehmet di ser Kurdên Sûriye re derbas bûn. Hikûmeta Sûriyê siyasetê perçe bike û bi vê re bibe li ser civaka Sûrî bi hinek nijadperestan pêk anî. Di dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ev roj weke roja serhildanê hate tomarkirin. Her sal 12 Adarê vê rojê bi xemgînî bi bîr tînin. Di vê rojê de mûm weke nîşaneya serhildan û hêviya serkeftinê li hemberî faşîzma Sûriyê têne pêxistin. Îro li Rojavayê Kurdistanê jî berhemên serhildana 2004 an têne çinîn. Bi peymana herî dawî ku di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Demkî yê Desthilata Şamê Ehmed El Şera hate îmzekirin, gelê Kurd weke netewa sereke ya Sûriyê hate naskirin.